Wa hêdî hêdî bavo serê vê sibê te derî şikena tu kî lo? Wa birakê Hennano. Derî veke qurbano. Dem bûye çaxê nîro. Dera ve xew girano. Ma te xêr e Mennano. Hîna dinya sibe ye. De here xwîngirano. Ev çi barbara te ye? Sîvaz bûne bi dolara. Vapor xewna hezara. Ji ber gaz û kehrebê ro xelk rizyan li ber dîwara. Hê Hê wey Xwedê hişto min nan. Xwe bigîne dora nan. Berî nan jî nemîne tê bibe polî poşman. Deka çersindek bîne li ser FM Arta çend lotka biweşîne çend lotka biweşîne. Bera çersin begê me serî ji me bisîne û kêfa xelkê nebîne û kêfa xelkê nebîne. Me'naş dermûlaş. Ha ha. Tîskên zindî bernamicek rengorengo ye û dînomîno ye. Tîskan davêje her tiştên ku te aciz dikin. Tîskên zindî amade û derhinêr û pêşkêşkirin Mîrê Cinna Zagros Osman û Paşayê Kera Daryos Darî bi alîkariya hunermend Mihemed Sefqan. De here xwîngirano ev çi barbara te ye? Dem baş guhdarên xweşewîst. Dîsa em bi hev re ne di bernama Tîskên Zindî. Katijmêrek ji ken û henekan hûn ê bi me re derbas kin. Ez Zagros û karhevalê min Daryos. Ê gohîn negiyayî stodyo, Xwedê xêr ke û zû bi ser me de bişîne. Yaw tu li kû heta ana di bernamîc belişî ev pênc deq derbas bûn ma ez tenê karim vî bernamîcê kişî biqedînî ji bo xwedê tu şikserî min ji ana diyaqî çarsim vek çi pê hatibû çima tu pêr nehat. Oho tu zanî ba min nanê delalî min çarsim vek kişand hinka ew sekina din hewya wî ne pê re bû. Lê çima tu nehat? Ê mane hîn ez pê têm tu nahêle ez biştaxilim. Pîvaza te şewitiye. Birako do êvarî lawkê me hema ur'ura wî bû. Nizam çi xwaribû û hema wî min îs'af kir, min wî bir mistefşa. Wela min bi zû ecele ji min re raçîte nivîsan got her vî dermanî bîne. Ez nizam vê çi yê jî. Ez vê seriyê digerim tune, ez li adê digerim tune, ez serê te naêjim, ez li 18 sêdeliya geriyam û ev derman peyda nekir. Ma nexweşiya yî çi bû, çi pê hatibû? Êre ez ter bêjim, her sêdelîkê ez bê bi çi nexweşî wilo zehmet dibe ya bi wela ev jî nizanin. Elmuhim camêrkî sêdeliya dawî a ku derman cem tune bû, got navê vê nexweşiyê ev ya tişkî dixwe navê yê kazkazî ye, ev tehdê li roviyê zaroka dike. Ah, ew vê roja han fê kilkila germê ma wextê kazkazî bû, Xwedê ji te razî we kazkazî ji ku aniyawo? Na me ji ku dan wilo cawî li ser xanî danîbû, wî jî çûbû bi lepa ketibûye. Lawkê me jî xulamê te bi deh salî hîna zimanî nagere. Xwedî bêl. Ê tu sax bî. Îca ji ber vê yekê ez exirîm. Îca textor ji min re dibê divê tu vî dermanî peyda bikî. Ê min kir nekir min peyda nekir. Ez çûm balê ya bûm. Got ka li ku ye min bînin. Got walla ev derman li Torabora heye. Îca Torabora ez nizanim li ser xerîteyê heyî tune nizanim. Ya bo tora bo ranana bira lawik bi cehrî bikeve û bira emir bide te û ner tora bora. Te dî gelek tora bora çêbûn û bê ya sitar. Wa ne yek e. Ne yek e Xwedê ji te razî bê li veşartî bû hew. Ha wilo dengê te hûr û xuyayî tu tirsonek i bira ku me nano çi bi te hatiye wel. Ez gelkî tirsonek im bes ez ê ji te tişkî bêjim çêtir e. Kaz kazî. Tu zanî bê çî ne? Wala bira ku bila wê bihîstî bes tu zanî 30-40 sal min ji bîra kiribû nuh vîna textorê me anî bi bîra me. Textor anî bîra te ya layê te yî ketibû bi ser bila pa. Erê ez zanim ew xware wilo heyî tişkî wilo bes min navê min ji bîra kiribû textor navê anî bîra me ez wilo ji te dibêjim. Erê xebera te yê navê gelek xelka ji bîra kirî xaseten niviyê me yî nuh. Îja ji bo wilo me dixwest ev gotina kurdî kevn a tê winda bibe, ji nûv re mero şîn bike û dilêşê zimanê kurdî di bîra xwe dibînin û hebik binivîsînin ji bo ji windabûnê biflite. Ji bo vê yekê tu dibê miro çi pêşniyarê bide guhdarê xwe yê hêja? Wala birakê menan ez dibêjim ev gotinana te dî ê me wilo di nexweşiyê de ev nav ket bala me û mer çêbû. Em dixwazin di kêfxweşiyê de em navin qinçtir derxin û baştir û ê ku me ji bîra kirine em vegerînin em ji xwe re pêk bînin. Ji ber vê yekê ez dixwazim tu dixwazî tu bêj tu dixwazî ez bêjim ji gelek navê çi ye? Guhdara. Guhdara re em bêjin nûçiyekê ku zanibe ev mana vî navî çî û çi sebeba yê û ji ku hatiye, wilo bi me re biştaxilin ser nemira 730 025 Radyo FM Arta li Amûdê em li hêviya we ne. Berê zû bikin, kî berî kê bersivê bide em ê bersiv û navê her pênc yekemîn biweşînin û di dawî de bersiva durist nîşan bikin. Hûn ji bîra nekin bernameyê Tîskê Zindî ha ha li ser Arta FM. De bilez herin cem kalik û pîrikê xwe, cem xaltîk û metkê xwe, cem kesên mezin pirsa kaz kazî ji wan bikin, bêguman wê ew ê bersevê bidin we a berseva durist. Dê ji me na tu çi dixwazî? Bi şeref ev ezmê cemê çê dibin. Ê. Sebeba yê giştik holka spî. Kes te got baba çima ne holka sor e? Na wellahî a spî ye. Wella a sor e. Wellahî a spî ye. De her ji xwe mirî divê a spî. Çi qerbalxa wey lo, çi qerbalxa wey dengê we dinyêr derket hûn çi dixwazin herdu? Hema ber ew a xwe bêje devî xwe. Yaxî ew dibêje holka spî sebebê ezma me ye û ez dibêm holka sor e. Tu dibê holka çi ye? Xeyo bera terîşo bibe hekem. Ez qebûl dikim. Ya bo ne xwe biezibînin û xwe neteebînin. Werin li vê tabloyê bisemicin û hûn ê nas bikin bê kî sebebê. Baş e. Ê ha ha. Waw çi mesela te yê tu rûniştî ma ne me ji dergo bernamecê xwe biqedimî ji bo ji tu lo sisto visto yî weko tu ji hev ketî weko tu ji xwe ketî çi mesela te yê me nan. Ax ax tu bi derdê min nizani tu minetê xwe li min dikî. Bêdo çima hat. Çi bi te hat gidî derdê te çi yî ma ne heta do jî em pev re bûn tu ji dev tune bû. Kuro do berî topê jina min got ez naftirim ilm ez temir hindiya cemilî vexwe û bara deve mirandî. Min ez fikirî min got ji berê xwe bidim aşê bûzê el bisikletê xwe siwar hatim ez çûm. Ya bo tê çi bibîne? Dewranên çi yê, dora xazê çi yê, dora avê çi yê? Alem li hev soratî. Ez jî ketim dorê. De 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 ez nêzîkî ê firotinê bûm. Yanî hema ez ê bistînim û yekî lotkek li min xist. Ez teqlo meqlo kirim dîna min nedî ez dawiya dawî me. Ê ma çarşimbek li wir bû te ew nedî ji vê zibê dimişandî bûzê. Ya ma ne dizanî çarşimbek fediyok e û xwe naxwe dora mêrik muhterem e. Got ez herim ava germ vexwim û ev bû ji min re ne lazim. Welleh bira ku ê muhterem ji vî welatî re nabin. Erê ji bo welat fikirek derkeve. Ez bê bûz veger malê jinik qebûl nake. Ez têkem dorê dor tune. Hema ez rapelikîm ser piyê wan, hayê wan ji wan tune, giş bi hevdu da ketine, demança bar hewa berra hewa din, li hevdu siwar tên, li hev dixin. Ez jî hêdî hêdî ser piyê wan ez meşiyam, ez giyam berê firotinê, ez hatim ez pera bidim, na wela yekî got gur im. Boksek zikê min lê xist, ez serserî ketim erdê. Ez ketim nav niga û ya bo ê pêl piyê min kir û ê pêl qirka min kir û ê pêl zikê min kir. Min bala xwe da bin tawlê ku çi tertiyê bûza tê de ne. Te wilo te êşa xwe jî ji bîra kir. Êşa çi halê çi. Min got derb derba ca min e. Ez ê van tertiya têxim nav qemîskê xwe û ez ê bûzê bisînim û ez pera jî nadim. Walla şeş heft tertî min xistin nav zikê xwe ez dideqdiqandim ser me bis min got xem nake. Hema te got nigo bi qurbano te baz da. Bazdana çi ye? Min piştî xist nav laşê xwe ez ê bêm derkevim nig. Wek dara di nav hev de. Wala zik kişkê ez hêdî hêdî derkevim yek pêl piyê min dikû yek pêl serê min dikû yek pêl qirka min dikû na wala min xwe filitand. Ez li piskilêtê xwe siwar hatim û min berê xwe da malê wek zarokê şekerê eydê kîsek da bi hev. Ez giyam devê derî jinik û zarok gişt bende derî sekinî li bende min in. Çav min ketin ewilî madê wan tirş bû zelone wilo hiznî bûn. Ê wextê min qemîz vekir û bûza derket. Hewa spî. Oh! Reqisîn, li çepka xistin, lîrandin, dîlan kirin û zarwa baz dan, bûza xwe xistin nav temirhindî û xistin nav avê, Xwedê serê te naêşînim. Ma we ji xwe re meyir çênekiribû? Na, meyir sibê me çêkirin. Me bûza xwe û temirhindiya xwe vexwar û bi Xwedê em raketin. Ez sibê zû şiyar bûm, min nerî ez nermijî me. Ez ne'neşî me. Laşê min giş peqê wilo şîntiyê çêbûne. Ne ez kerim wilo bizîvirim, ne ez wilo ez wilo dizîvirim ez bê ay û ez wilo dizîvirim ez bê ax. Ha ji ber vê yekê tu wilo melûlî yê û tu bernameyê xwe ji bîra kiriyê. Ya bo tu bi çi alîkariyê karibe bike rabûkî, paldayî bi ser zik, divê tu bernameyê xwe temam bike, çênabe em qut bikin. Îca bi Xwedê ji mecbûrî îro Stûdya me hebû, ez hatim û ez dihisim û ez rûniştî bimînim ez ê bimirim. Tê bihêle ev tiştê mayî ji bernamca xwe ez şipyakî pêşkêş bikim. Ê baş Menan, tu şipyakî tîska dide wek mişter got tu paltayî dide, bes divê tîskê te nerm bin û hênik bin ji bo milet pê kêfxweş bibe. Na ez ê tîskekê li milet jî xim. Kaş, heqî wî ye. Birano, ji dêla tu qalbekî bûzê bisîn ji xwe tenê re bifikir şeş malê din jî wek te tî û dilê wan bijê. Nîv tertî ji xwe re bib û nêvî jî ê pişt xwe re bihêl. Tu dibê çi? Saeta te xweş ha ha. Henan. Belê. Ev tiştê mir çi dibi tir çi dibi lo? Çi bi tir çê dibi? Ya ez dikim nakim heke ez xwe diqdiqînim jî nema kenêm tê. Oho, ma ev çîroka min kişayî birako. Tu dibê ji bo çi? Wellahî ji bo çi tê li vê tabloa ku bê pêşiya me tu guhdar bike tê nas bike ez jî nizanim. De kam guhdarî bikin. Of of! Heta me îyada textor nas kir ez merezî bûm, ez merezî bûm, ez merezî bûm. Merheba textor. Ahlan wsahlan serçava. Tu çawa yî? Walla bela tu sax be. Ha textor walla ez te dişibînim hinka. Ka bisekin walla xwîna te ne dûr wilo nêzîk e. A xalo tu min nas nake ez ne ji bandera me. Ê de ka bêj bê tu layê kê yî ji bo ez zanibim. Ez layê Şikimdeh im. Şikimdeh, ser çava doskî min î kevn e ve çilo ez wî nas nakim. A te çilo wî nas kir? Walla ez wî nas dikim, hevalê min e. Dûr baba em giş hevdû nas dikin. Mane xwîn dikele ha. Xwîna te dişibe hevalê min î şikimdeh. Tu ji min re nabî halî wî çilo yî, tîskê wî xurt in, kêm bûne, zêde bûne. Walla xalo tîskê wî sivik bûne, li mal palda ye, ne kahrebe heye û ne nan heye, hema halî wî hal e. Ê baş hema gotî çû silavê melêk, hema ez jî rehet bûm, ez ê herim cem. Hema xalo çi nexweşiya te ye? Oho, tu zanî bavê çi nexweşiya min e. Ev şixulê ser du sal e ez nakenim. Nexweşiya min ev e. Va, ê baş e. Me navê te çi ya bû textor? Va navê min Va ma tu navê xwe ji bîra kirî çawa çêbû? Va. Walla min got wa xuyayî te navê xwe ji bîra kirî ya bo xebera te yî ma ma mero xwe ji bîra dike mero carna ji mal derdikeve piştî du saetan mero li mal e ka vê çawa bû? Navê min Gurîqaqa ye. Wey ser çava textor Gurîqaqa. Ê xalo ka nexweşiya xwe ji bir bêje ana ne wada van gotina ye. Ê ne mişter got nexweşiya min ev du sal zêdî sal ez nakenim. Û bine ez ji te re bêjim. Ez çûm giyam heta Serê Kaniyê û Dirbêşiyê û Hisiça û Qamişlo û Girkêlekê û Hevdeker min textor nedîtin êgo min rehet bike. Dawî ji min re gotin kuro ma tu çi digerin ma ne textorê te li Amûdê ye tu her cem tê rehet bibe. Wela min bihîst tu textorê bêterî jî bes gojê fêm dike ji van. Îcar rabû ez hatim cem te. Ê ser çava xano erê wela ez textorê kiram e bes ez ji însana jî fêm dikim. Ka çîroka xwe ji min bêj ez ê alîkariya te bikim. Ê de baş. Wela textor ez ez wilo dihisim di nefsa xwe de ku ev tiştê ku çêdibe sûcê min e. Ev giraniya esara dibêjin, ez ji te re bêjim qetandina kehrebê û ev feqîrtiya ku li cem me çêbûye ez dihisim ku ez sebebê wê me. Wilo ez hinkî feqîr dibînim parsê dikim wilo dilê min van şewite kenê min nema tê min xwe ji bîra kirî ji ken tişkî ken li bajarê me de nemaye giş bûye qehr û zor tê çilo rebta nanê xwe peyda bike îca ew nanê te tirş bi hevnikî bi genî bi hema giş li te dinerin rebta nan bi te re îca nizan bê ew nan çi ye ew nan nexweşiyê merçê dike. Nahêlim em razên gazata merçê dike, cir ravînanî gelkî nexweş e. Îja ji ber vê yekê ez nema karim bikenim. Ka ji mer helkê bibîn, dermankî bibîn ku ez kenê xwe vegerim. Ho xalo bi Quran nexweşiya te zor e, nexweşiya te a milet gişî ye. Îca hema belkî îrada te xurt be tu karibî kenê xwe vegerîne ez ê şîretkê li te bikim ew hey tu dermanê wê tune. Bes min ez ê ji te re bêjim û Xwedê bike tu rehet bibe. Ê te kidî ez bextê te û Xwedê di kabinê çî ji me re bêj? Bila yawo xalo madam tu merivê bavê min e ez ji te venaşêrim. Tê here ji xwe radyekê peyda bike. Û têdeyne ser 99 faslê 5 jêr dibêjin Radya Arta li Amûdê. Bernamicek tê de heye jêr dibêjin Tîskê Zindî. Tu wan tîska guhdarî bike wê tîskê te jî xurt bibin û tê bikene û tê qehra xwe ji bîra bike. Ha ha! Birakê navê te çi bû? Gurîqaqa. Birakê Gurîqaqa. Te zanî va mane ev bernamij ez û Henan me nan diqedimîn lo. Madam min betiş xwe fêde nekir. Em ê ji xwe re textorkî di bigerin. Ma te xêr e min nano. Hîna dinya sibe ye. De here xwîngirano. Ev çi barbara te ye? Wa min nan. Ho. Ro ev ezma me serê me êşandî wê gelek milet êşandiye. Îja hebkî ez dibêjim tu siyasetê fêm dike wilo tu nêzîkî wê yê tu exbara guhdar dike li televîzyonê. Ê min bi rastî ev 10 salê min ez televîzyonê guhdar dikim û ne li exbara û kêfa min siyasetê rinayê. Ez û wê dûrî hev in hezar salê sene dewîyê bênavê çî bi erebî wilo mustelahata tînin xerîb û ecîb lo. Îja pirsa min Ka te ji mir bigota bê wê bigiya kwî de ji bo hema me serê xwe ji nigê xwe ji hev nas kiriba. He. Walla birakê Henan ez guh didim siyasetê bes ez tê kar nakim. Yanî hebkî wilo raya min heye. Belê. Îca ji bo dawiya vê ez mê Ez rokê divê dirîkî çûm nerî çend heba wilo qala dawiya ezmê dikir. Bi Xwedê wilo bê hemdî xwe min li wan guderî kir û raya wan ket serê min. Hema min dengê wan seciland û heke tu li dengê wan guderî bikî tê nas bikî bê ev ezmeya çi. Îna wê rojê wezîrê Amerîka ê ji derve goyîn wê 10 sala dûm bike. Tu dibê dawiya wê yê kuro ka siyaseta te çilo ya birê min. Min got yê çilo dawiya yê bê min negot dawiya yê hatiye. Ha yê hebkî guhê min giran e quzûr bakma. Îca tu li vana guderî bike. Ê em ê guhdar bikin û ha ha jî. Bê çawa wê dawiya yê bê. Belê baş. Kuro Tirîşo, ez hatim şevbihêrka te ji Amûdê heta Qereqûbê, bîskê bihna xwe vekim. Çi bela te yê? Te xwe perixandiye û melûl kiriye, deng ne ji devê te tê û ne ji qûna te tê. Waa! Tê bê qey mişkilê Sûrî giş bin serê te ne yaw? Êwel me nano dev dev ji Rebbê min biqer ha. Kulê min e besî min e, ji fitûra û heta ana nirnira kalê bavê min e. Dibê ka qedehek ava cemidî. Ez çûm aşê bûzê min peyda nekir. Ez çûm malê cîrana vir di wê di min peyda nekir. Min niha dizanî çi difikirim. Çi diwin? Ger qedehek ava cemidî peyda bikin îro wê mişkîla Sûrî hel bibe. Xwedê tu dîn bûyî. Xuyayê tîbûnê hişê te jî şewitandî û fiyûzê te lê xistine. Ereba û Ewropa û Amerîka û Kofî Enan û dinyê gişî mişkile hel nekir. Tê bi qedehek av qedehek av law tê bi qedehek av doza welatekî çareser bike welleh te mejiyê xwe xwarî law. Ji bo Xwedê. Bêle iştexaliya xwe temam bikin ha. Mala min ê tu El-Exdir Ibrahîmî wey. Ma ne tu dibê kes nikar vê mişkilê hel bike. Erê. Were ez te. Em ê bifikirin bêm çilo hel bikin. Ez û te mişkila welatekî hel bikin. Guro qey tu tu bi jarî ketî çi bi te dî vê şevê walla te zîn kirim law. Na wala spî sax im û ez ne heneka dikim. Em her du karin vê mişkilê hel bikin. Erê ka bêj çilo ya ka bêj bêj çilo ji bo xwedî tu seqandim ya tanekê xwe min dikî. Ana ana alemê dişa xwe ceriband û kesî hel nekir. Ê. Ez te em karin hel bikin. Kî ma? Kî kî ma kay mir bêj? Çima em xwe navên tor û bextê şêxa û caxa? He? Em xwe bavê tor û bextê wan? Welleh yahu evaya mero kar tê difikire. Ev neketibû bala keskî çima em narin xwe nabêjin Şêxdemûş? Aha, wek mesel dibêje xeyril birrî acilehu. Erê welleh. Belkî, belkî ser destê û caxa û şêxa Xwedê Teala rehmekê li me bike û me xelas ke ji vê qaloyê û ji vê yîzbûniyê, ji vê yîzbûniyê û vê qaloya hanê law berî bavê me bimire belkî ji xwe re bi qedehek ava cemidî şa bibe. Bi Xwedê te anî. Rab em herin tekiya şêx. Nano dua bik Şêx Demûş li tekiyê bi law. Na na di meha rojiyê de şêx ji tekiyê dernakeve tu carî. Çima? Qeydîn bûye ku ji ber mukeyîfa gazê û ava bûzê derkeve ji derve ber vê kelkela germê. Xwedê mala te xera bike law me nano. Heta şêx û ucax jî ji tîskê te xelas nabin. Devam giyan. Derbas bin, derbas bin, deriyê tekiyê vekirî ji her kesî re, ser sera û ser çava. Şêxê min î hêja, Esselamû aleykum. Ka ez destê te maçî kim. Selam. Estexfirullah, estexfirullah lawkê min. Şêx, Ka destê te maçî kim. Estexfirullah estexfirullah xêr e law ez dibînim wecihê we qeherî ye xuyayê derdê we giran e. Ma çi xêr e şêxê min, rê li pêşa me hatin girtin û qedeha avek cemidî li me bû hisret. Ez dexîlê te me şêx, dexîlê te û dexîlê Xwedê me, tê ji me re her kê ji mişkîla Sûrî re bibîne, ez xulamê te me şêxê min. Êhê mişkila Sûrî, mişkila Sûrî, la hewle we la quwete illa billah. We barekî giran da ser milê min gelî camêra. Hêviya me bi te û bi Xwedê pir mezin e ku tu rêkê bide ber me û me ji vê bêrê xelas kir. Şêxê min î hêja, ez qurbana te me. Baş e, ji bo îbadê Xwedê û vî welatê hêjayî ez ê xwe bavêjim milyaketa û salihîna law ku lazim bû em ê xwe bavên cina jî. Xwedê xêra te qebûl bike şêxê min î hêja. Binerin, Ez bi Xwedê wereqakê nakim bêrîka xwe, lê ji bo tekiya tekiyê û lazimiya gihişta bi alema din re em mihtacê xêrxwazê weke we ne. Diherin çend dolara bavêjin sindoqa tikiyê, ji ber ji bîr nekin ha, çavê Xwedê li ser we ye. Ha, hûn berê Sûrî nekin sindoqê ji bo duayê me qebûl bibe. Yol Xwedê, me nano. Wallah elazîm ji sê ji sê 25 wereqê hesinî pêv mir tune. Çi qey seb ter heyê te ê mir tune. Baş bû do came 700 wereqe da min. Wala Xwedê ha wala. Got xêrê li ser mezel bide xêra bavê xwe bide. Ji tê vira bijir. Erê ji dem hema ez wan pera têxim sindoqê şêx xuşkuzanê dolar molar çin weraqe çin ma kene qam kamera muraqebê ser çavê me hema me bavêjim xwedê ho. Şêx wek te got me kir. Wedî. Me da. We da. E. Ê de baş. Erê şêxê me da me xwedê û tekê her du razî kir. Ê de bê deng bihêlin ez xwe bavêjim Xwedayê xwe belkî leela we esa çarakê ji me re bike. Gazî bazî, qazî mazî, qulopazî, retût, herbîr, avgîr, ya sitar, ya sitar, ya sitar, ya sitar, ya sitar, ya sitar. Terîşo. Bela me çû ser serê wî jî. Ew jî çû. Ehsen şîm, em birevin nigob qurban û menan. Bise kuro, hîn ruh tê heye. Xuyayê sir ketiye. Ke hinek ava cemidî holîm ser ser cavê wî dakin belkî şiyar bi zû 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 zû. Ofyan, çi ava cemidî. Bê ez qedehkê vexwim û ez di dua ji ji îxtiyarê bavê xwe rim çêtir bi ser we cî dakim. Kuro nîvê qedehê werîn bidinê yaxî. Şêx! Şêx! Kuro ma tu lê dixiya te tu te kuşt law ma tu lê dixiya tu şiyar dikî. Bise kuro kezeba min rişk bi zehîfa xwe yerînim. Şêx! Ya nazala, ya nazala, estağfurullah, ya nazala, ya nazala. Xêr şêx xêr, te silavê me qetar xêr çi te çi dî şêx? Eyn Allah law, eyn Allah law, eyn Allah. Heger tiştê ku min dît û hûn bibînin, hûn ê di cî de eşk bibin. Ya Star Şêx, em ji te ne çêtir in, ji bo Xwedê ji me re bêj bê te çi dî li wan dera ya bo, ez qurbana te im Şêx. Tiştê min dî, min dî Xwedê pêş cima neke, şan kevir û kûç û hatin xwarê, xwîn bûn gol, bajar qulopazî hev dibûn. Ya Sitar, ya Sitar. Ji bo Xwedê te çi dî Şêx? Rehma Xwedê, rehma Xwedê, xifraneke ya Rebbî, xifraneke, hûn zanin ev ezabê giş ji ber ku em ne li ser hev in, ne pevr ne. Şêx, yanî çare tune ji bo çûlo serê me tê, ez qurbana te bim tê carek din ezmana vegerê û tê hewldanê bike binivê çi bi serê me tê belkî Xwedê rêkê ji me re bîne. Mij û dûman bar kir û reşî winda bû. Mij û dûman bar kir û reşî ji welatê me çû û milyaketkî kirasê spî lê yê mizgîniyê ji me re tîne, dibêjin hûn ê ji niha pê ve ava cemidî û nanê teze bixwin û Xwedê a bi xêr bike gelî camêra. Şêx Gemûş inyata xêrê yî kareba hat Şêx Gemûş. 26 kîlo bi 700 wereqî xaz xaz xaz. Şêx! Vallahi inyata xêrê yî gaz ma jî destê te kem. Gaz jî hat, gaz jî hat qeyna 26 kîlo bi 700 wereqî bala Xwedê ava. Wer nego wedît Xwedê miletê miletê xwe ji bîra nake. Tim û tim bi ê rast re ye. Dilê xwe safî bikin, xwe paqij bikin. Welle ji riya Xwedê çêtir tune gelî camêra. Wê welatê me xweş bike. Wê me gelkî kêf xweş bike. Ma ez çi ji we re bêjim, hûn ji min bêtir zanin, hûn fêm dikin, hûn dixwînin. Ê ha ha! Te rîşo? Wallah ji te pîne bikim. Erê wallah. Ez ê ma ji te bikim. Erê wallah. Men nizanî bu qedehek a wê muşkilekî ji hel bike. Ka ma ji te kim. Ter koy hel Qedeha avê ji kalkê xwe bavê xwe bib. Henan. Belê. Rab telefonkê ji terîşo lê xebera wî ji bilê wala min aciz kevê şivê min tenê çi bikin. Wala xebera te yî ne kareba yî ne televîzyonê ne ema em her tî em sebira xwe pevtînin. Ka em ê pêr biştaxin bê li malê yan ne li malê. Ma tu bê li malê neçû bi şevêrka hinka bi qerema ca nalîze ew. Na na dizanî çilo ye ana li malê xwe hênik dike. Aha ê de baş e. Ha nemira wî nemira wî nemira wî. Tirrip, tirrip, tirrip. Elo. Elo. Merheba. Ehlên, ehlên. Tu çawa yî Ebû Terarîş? Ehlên Henan Efendî. Çi exbarê te ne? Wellahî ez baş im. Ka tu çi dikilo? Ya bo zarok fitirî, tev ez ne bi rojî im, zarok fitirî û Xwedê hîn ji min nayê ez xwe bilebitînim. Hinkî bi xwarî yê. Ê tu dixwaze em ê winşekê bînin bê te rajnî, şevhêrk bê te nexweş Terîş Efendî. Ê na ew ne hewcî. Çi ne hewcî? Ma kû de ke rûniştî? Em li mala Menan in. Mala Menan dixwaz bêm wê de? Ha ha wer wê de. Ser xwe jî me şibekê biserifiye. Ê de wer de wer. Me gelkî giran. De wer wê şevêrka me gelkî xweş be. Hûn tenê ne? Em tenê ne. De yalla vaz hat. De yalla. Tu dibê wê zû bê? Walla wê zû bê wê zû bê de ji kêfa wî ji şevêrkê mertên Ji bo wilo wê ecele bike wê bê. Yaw tu zanî me ji bîra kir em cêr bê menderînkê xwe werîn. Lama menderîn tê kirrîn yaxî tu tişt nadibêjî bêqûnin ha. Yaw ne wek berê lo me ne bikira şerakê Helebî û ew hergê ê bihata ser me me ne bida. Kuro ma ne bi şerakê jî bayî. Divê 18 hevşîrîk bin her yek nîv qede ecê derkeve ew nîv qede heqê du dolar baba. Du dolara biqulibî perê me. Dibi çi xwaz? Ez nema zanim bihesibînim. Walla kî ji me zane bihesibîne. Hema bê dolar û selam. Qala perê me ne. Dolarî çi kir serê me? Derbas. Derbas. Ahlan Terrîş Efendî. Ya o tu çi camêr. Aleykum selam. Wer wer. Ehlen ve sehlen. Ka mumya we? Mumya jî nema lo. Mumya jî nema. Ya bo ka ma hal. Me çevreşê bev duruşta. Ya em çav. Ma çav gına du sal sê sal. Hêdî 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 tu kuruniş. Tu qedayê qelibî ew qeda avê mabûta ew jî rijan. Xwedê ji te razî bin û ber xwe bine. Şima wilo tu kuyayî pingijî çi te hatî? Ya ez gelekî gelekî azim. Tev min rojî negirtî jî bes min hingî xwar min lehfirand. Ji zaroka bêtir min dixwar. Û xwediyê min xwe aciz kir. Ê. Min got ez herim cem dikankê ji xwe re menderînkê bikirim. Ê teneke ji xwe şiwe. Ê teneke ji xwe ye min got wilo gava wilo cemidî bi ji ber. Ne bûz û ne av û ne çîk min wilo cemidî ez ê wilo vekim wilo gava mirov dikir bê piş. Ew piftinî pê dikeve kezeba min dişewite ser. Wilo hilma sêva jê difûrî çi dilê mirov dijê. Wela min ez çûm min vexwar min miradê xwe kir. Min got kaya bo heqê te çi? Ku 75 wereqe xalo. Heftê û çi ye wel? Pênc wereqe. Ew teneke han. Ew teneke bi 75. Ewa gulpek. Ya sîdî. Deng dê de. Erê erê. Henan. Henan deng dê me deng dê me. Henan şerefa min wextî zverşiya min. Vallahi gava. Giş 75 wereqe tê. Te bû jar ne? Bû jar ya. Ê. Em di ber dikanê çima 75 wereqe nedikir. Erê ya. Vallahi mesela lê nedikir. Çima 75 wereqe? Ê goma dolar bî 300 wereqe xalo. Ya min goma dolar de di menderînê de jî çawa bû? Dînê dolar mi ya. Dînê dolar anî. Ma ket menderînê jî dolar. Xirtik dolara, pîvaz dolara, menderîn dolara, çawa bû ya merezî bûn yaxî. Bes bîskatên berî dibê menina henan çêk mir goh ja te xerabtir wel. Ez ya çîrokekê ji te re bêjim ez cem hevalkî xwe li beqaliyê rûniştî bûm. Hema got wer wer çayekê ve xwe min rûniştin. Çaya wî jî walla nexweş bû nizanim çaya Ebû Terbûş bû, Em Terbûş bû. Navên xerîb kuro li wan dikin. Nizanim êmiz dibêjin. Erê êmiz dibêjin çi gava got çayê nakelînin iş dikin cardî difiroşin. Ya dibe Ebû Terbûşên. Erê ya ew jî ey ha. Îca ew jî bi sera dolar dir ha. Ya o çi yekî ne tiştik xwe kirî tiştik û ew hey ne tiştik e. Erê walla. Ez serê we neêşînim, ez wir rûniştî bûm min dî pîrekek hat got birinc heye got erê. Îca mirov newêrî bê navê birincê jî çi ma vala yî birinc giş ew na ew birincî îca navalê dikin. He? A ebû kas û ex û uxto û ez xwe zanim. Elmuhim ez serê we neêşînim jinkê got ka kîlokê bidim got çi ya û got dusidî got we bi Quran ez veciniqîm çima me hatey xaltîkê ma tu nizan dolar firyayî. Ê ku ma ê min jî firyayî. Min got çilo ê te çî mane? Mane ez û te sebeb in. Me wilo kiriye. Gava ku me perê xwe tişt kirîbana me qala dolar nekirina dolar nediket nav me. Dolar ket nav me ji bo me dûrî hev bike. Elmuhim jinkê bir hebkî din me dî vegeriya ku wallah ya bo birinca te biha ye ez nikarim. Nexwar. Nexwar vegerand. Weyla. Walla em di wê ştegaliyê de ne pîrek çû me dî zilamek hat. Esselamu aleykum got aleykum selam got birinceyî got erê walla. Walla min dî hevalê min got 225. Kuro ana te jinkêr got 200 te got dolar biha bû. Wa deng nehat me. Ma dengê dolar tê te tenê. We çawa çêbû. Feqîro meşiya nekerî. Em li hîn di wê hedîsê de ne me dî xortek hat ser biskilêt û wilo nan devî ha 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 wî jê fêm kirim jê fêm xuya îlal bû. Got çi dixwazî got birincê. Wala jêr got heqê birincê ya bû bûyî 275. Ev ê hanê lal bû bi ziman bû bi ziman. Ev çi ye? Ji bo çi wilo lal bû ha? Ziman î geriya. Geriya. Nameta Xwedê yê hinek dolar zimanê wan jî digerînin. Walla mêrik nebir. Hinka dişkîn wê hinka digerîn. Erê walla mêrik nebir. Elmuhim me dî ê ewilî ê go birinc birbû hat. Go ka kîlok birinc ya bû ka bidime emrê me ji Xwedê re. Ê go xalo bû bi sêsidî. Wew çawa çê bû? Hûn ji qazî wilo li me dikin law em xwe biçirîn em ê çawa bikin ma. 300 wereqe ana te got 200. Kuro nebza rojê. Nebza rojê 200 bi birincî bû birinc bi 200 bû 300. Tu ji xwe re namîn ecêb mayî. Terrîş? Ez dipirzim henan virvirîne. Ha wala rast dibêjin. Dînê xwe tu neşe la davî. Na bi Qur'an ez nabêjim. Ne mana ji derve laş be ha. Erê na na ne mana ji mana ji her rast sed di sedî de ye. Hûn ji min yeqîn nakin awa çarsimbek ji derve yê jê pirsin. Na çarsimbek bi gotinayî zirandinayî nayê guhertin. Manyê awî ampûn e. Ê cawe çilo kir? Jinkê mêrê. Xwar birêj nexwar. Taliya talî feqîro kirrî wê çaw ki xuyayê jinkê dextê ku ma îşê me ji dolar tê bikir tê bikir ma bela zarok ji birçî na bimirin. Birincê nexwin, birxulê nexwin, nîskan nexwin. Wê çi bixwin ma? Nan jî nayê xwarin û ava cemidî tune. Bi Xwedê. Tew mer'ekûnê. Mer'ekûnê qur û ew tirîşana bûne bi 75 wereqa. Heqê wan 15 mer'ekûnê. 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 Ez tirsim me'teron bi. Na na mer'ekûnê. Me'keronê. Me'keronê. Ya û hûn miro şah ji kulon mer'ekûnê hûn dê me'keron. Na vê jî min zanin. Ew ya kur îca çilo yê. Hinek jê wilo qulik biçûcik tê dikin wan şîşkajê derdixin. Ew ew 75 şîşikin dibînin 65 heqê wan 75 wereqe ye. Ew pênc şîşkana kîskî ditînin û dixênê dikin 65 sîxik û difiroşin bûyî serê. Min evê çi camêr in yanî dolar ne dolar tenê bênamûs e. Gelek ji me jî bênamûs in û tu ji min yeqîn nake her çar simbek bipirs hegotîskî wî ne rast bin ji texaliyê ez nema dibêjim. Ya vî dolarî çi kir serê xelkê ya xî ma ana awa û axa guh ma jî axa bêjim. A te çi ya bû? A te çi la? Kuro ne bi xêr û ne bi ahelal û camî jî bû xwedî mûsim û bû xwedî erd piştî bavê mir. Ê. Xwedê jinkê cehê xwe firot û ji apê mir got bine tê bifiroşî û tê bike euro. Ne dolar jî euro. Na jinik nema bi dolara qayil dibe bavo. Muşkila te mestirê. Erê bavo wala ji hevala me cehê xwe firot û apê min jê kir dolar euro. Kir euro. Berî perê xwe deynî cem wî hat cem min got bise em çend wereqa jê biçilfisînin. Wala min got ya tê bi Xwedê zarok ji birçîna mirin û halê wan xerab û meaş siyê me yê xelas bû. Got tu çi divê min got hema deh 15 hezara deyn bid min. Wala xeywa hevala min te teq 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 ji mal 15 hezar xistin destê min. Min got way ji min re lê ket. Bi rastî nê temû da nê tune bû. Şuxulê 15 20 roya çû Midî hatiyê helk helke wê yû hor bi hor ba wê yû xwe da li bêhlî ji te re. Min got keçê xêr yadê çi bûyî? Hinek ketin ser we çi bûyî? Got na kuro got min dolar du sidî kirî got bû bi sê sidî ez ca te min yewel. Me hesiban git çîxeniyê 300 400 hezarê rebihiyê. Ya baş wala Dolar jêr bilind wî la. Min xwe pêşe lav kir. Hilhilm ez vir Letîfê hatî la. Min dît vê me nanê min min got çî qurbanê ya dî. Belakê min got 15 hezar dabû te deyn min got erê. Ê min got qey bêkarî me derewkê lê bikin. Efû bikin. Got bine hayê te ji te hev ha. Ez ji te nasînim. Bi sersalê Euro çi bi te wilo bide min. Muşkila dikir ki. Mijbîra kir mesela min ya û êvar piştî fitora û lawkê me zaroka got ilim em ê herin hedîqê. Û me herin hedîqê yabo welle ba yaqî pere tune ne em çav go na welle ma hema ji mehê carkê em nerin hedîqakê ji xwe re hema law bifervişin û bikin. Ha ha xêr e. Cavê me ew qemîna do anîbû a go 15 kîloyê. Ê. Wadê vala bû. Vala bû? Bira serê te sax. Kuro îro heft ro manî law çi vala bû şaşim xweşik lê binet binî biger vir de wir de heye. Walla miqulat jî nuqtek tê de nemayî. Peynîr kîlo tê de bû law. La hewlo min e terîjo te dî ji xwe re baba bê çi camêr zarê camêra hene fena dikin. Kuro nîv kîlo tê tune bi 3000 law ji Xwedê bitirsin ev heft ro law. Heft ro heft ro wala çênebûye. Axa zê jî mestir e. La hewle wala. Ca xwe wê çilo. Ya walla eva gazê ji a dolara xerabtir û euro xerabtir ya û. Giş bi hev girêdan. Kuro te herin cem. De. Tu dibê kanî qina gaz dibê 27 kîlo tê de yê. Vay dengê law hate. 27 kîlo. 27 kîlo du roj et xelas bi. Na fenni fena dikin. Ya em vegeriyan gazê. Her fenakê. Em vegeriyan bişkula bişkul bûn dolaran. Kuro wana ji do em temam bikin lo me zarok emrê me ji Xwedê re me goyê bibit hedîqeyê 15 dora qet bêrîka me dê me goyê têra me bike heta dawiya şevê. Em çûn wala goya bo ez ê têkevim zirnazîqê. Ê min got ji te her deh wereqe û zirnazîqê. Wala çûm dî min vegeriya dibê ev jî gotiyê van deh wereqe ewro bê pirr tirra ya neqşê yê. Got ji bo wilo ya vaye ne ji bo tu serfê bike. Kuro te xêr deh wereqe law goya bo bûyî 50 wereqî 5 deqe 50 wereqî zirnazîq dake 50 wereqe. Wow zirnazîq no ma ew jî ser dolar ma. Giş dolar giş dolar giş dolar. المهم pişkek dodir ma nizanim lebnê di nav de bû penêrê tirole hema tama ne hema cemidî ew bê tame. Sênîkî guro pîsik danîn ber me ê guro têra pisîka nake. Got 150 wereqî. 150 wereqe! Sênîk dodir ma! Terîjo! Walla wilo La ma gerek navê me gişa terîjo ba. Kuro cana ez dadikevim sûkê. Hingî dengê xelkê û seratê min ez dilo dora xwe nirim ez bê biser hela bê li Amerîka me ez li Meksîkê me El Qahîra me ya li Amûdê me. Yaho serê Amûdê bûne ê New York hay we ji we heye. Ana ê Amûdê ji ê gişa bêtir ha. Wa ya ev çi mersele yaxî em helikîn. Ya bo Xwedê wê bigê wextekê tê here piskewîtkê ev ê 5 wereqa tê bi 1000 wereqî bikir. Ya bo ê miz dibêjim Amûdê bûyê Monaco. We Monaco bihîstiye. Monaco li ku ye? Monaco li tenişta Fransayê hema cehdê qut bik alî wî alî Monacoyê. Ev Monaco îmaretek biçûçik e. Dewleta Erebî. Na lo ne Erebî Erebiyê çi ye Fransî ye. İca ev îmareta hanê xeyo çi wilo zengînê alemê ê gub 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 gube dirin wê de. İca ez hinka ji wan li vir jî dibînim. Bes ew hinkana wilo mazotê ser cehdê difiroşin xwe veşartine. Yaho mişkile ê Monaco de eyşên Mêrka karê xwe û xebata xwe xwe lê kirin. Bes ê me Monakê me heta do li ku bûn li ku bûn mane li pêş xaniya bûn li ser sergwa bûn lo. Ne meşter go Wana ya digê ber te û seyara bê nemire. Mifeyem li te dizewirîne û dibê Dolab agir pê dixe. Giş dolara dimeşe. Mana zêde namûsa dolara û euro nimiye wel. Dolara dimeşe giş. Ka min berdin hela. Ya bo birako bi Qur'an giş bê fêdeyê tiştê bibe wê bibe îcad vê hayê me ji mero hebe. Wallahi yani gava ku em jî xwe wek wan bikin manayê millet wekî dibê bi erî aleyhî selam bi erebî dibêjin. Ya walla millet Divê em ji wan qenctir bin. Ji ber amil yani çîka wî giş 300 wereqeyê 400 wereqeyê û ew şixul jî tune. Wê çilo beeyşê û giranbûna van esara de Wallah zor wallah zor bira. Kuro avê han bê hay tişt hene. Tu di mala xwe de yî. Deriyê tel te girtiye. Beled tê dibê wop û dikeve ser serê te. Mana kesek ji çarsim bek baqiltir û fahmantir û muhteremtir heye. Taban. Na. Ez wê jê çûm axurê wî. Rûniştî ponî jî me'dî wek ji erê yûlo gunî sis bûye. İnşallah cehî wî jî bûyî bi dolara. Min got ha xêr çarsim bek. Wilo li min nerî, nerî, nerî. Got û zîvirî û zirrand ji min got vir biqile çêtir ez pehnekê bi te vekim. Tişt da te? Bine ev 75 milyon sal ez wî dest virakin û hava Menan şahid û Henan şahid. Erê walla îca bi mir jî çêbû. Walla nizanim ez piştî te derbas bûm wilo lê nerî ca gelkî camêr îhtîrama dikirin. Got tifî li însanetiya we be. Ma hûn jî hûn dibêm însan in. Hûn xera dikin, hûn xera dikin, hûn ava nakin dibêm însan in. Law xwe bikin wek me kuro. Xwe bikin ker law. Însanetiyê dev jê biqerin însanetî xerakirin e. Kerîtî, camêrî riya rast pêş we dike. Yanî ev riyê ku me çêkirine ji hezarê sala de bine tişt bi wan nayê. Kuro ez carkê dikevim koncarê cara diz nakevimê. Kuro hûn ji koncarkê dikevin koncarkê law. Ew gelkî acibîna ji bo. Erê ya got koncala ye koncala. Ez ji te re bêjim. Çi bû ji bo? Kuro got berê ez ê ji axurê xwe derketim min berê xwe da telikê, qereqûvê, darê, min giya dixwar, min qarû dixwar. Na got ez çûm qereqûvê got giya wilo bilind bûye û av û çîk got ez giyam nêzîkî bexçeyê Kazim. Gumdelê xwe avêt baqa qarot gumdî ma kazim de yewel yewel vekiş vekiş ma berdayî çi yê Gumjêr got ya xî ez qarotê xwe got na baba na Ew jî bi dolara yê. Şitlek qarot bûye bi dolarkî bûye bi tenekak mazot zan mazot çi qasî yê mazot bûye bi 20 dolara. Xwedê got ez dilşikestî min berê xwe da Amûdê got ez polî poşman vegeriyam ez hatim axurê xwe got min got hema ez ê sê çar gepka bixim. Çirt navê Henan ka ji ber veşartibû ke Henanê dibê ez hevalê Çarsim bikim. Ma tu fedî nake tu karî ji ber Çarsim bikim dişêre. Kuro me dî got ka got pênc wereqayê me dî got bû bi deh wereqa. Me got me hebkî veşêrin em ê ne veşartî. Min got wilo feqîro merezî bû vê kayê lo. Min got zê vê kayê bifiroşim ez ê jê cihê qeşartî bikirim ha. Qeşartî te mêrik aciz kir birçî. Na wala min got zê ya navê çî cihê qeşartî ya min ê jêr bersî ban ya yaxî. Xwedê birayê terîşo em a baş em herin cem û li ber bigerin û dilî xweş bikin. Bine yeqîn bik ha ne kes, ne alî, ne tiştê di vê civakê de kes bi me re nasekine di saeta tengeyê de ji Çarsimbek. Û Çarsimbek ne ê em wî bixeydîn ha. Deka em ê çilo yê razî bikin. Ana em ê bi hev re Zirandinekê bikin bela dengê me herê û nas bikin me ew ji bîr nekiriye. Em ê silavekê wilo ji dûranî jêr bişînin. Dû re em ê herin cem û maçî simî yîkin. We got çi? Em bizirin. Yek, di du, sisê. Wa hêdî hêdî bavo serê vê sibê te derî şikena tu kî lo? Wa birakê Hennano derî veke qurbano dem bûye çaxê nîro tera ve xew girano. Ma te xêr e Mennano hîna dinya sibe ye de here xwîngirano ev çi barbara te ye? Pîvaz bûne bi dolara. Vapor xewna hezara. Ji ber gaz û kehrebê ro xelk rizyan li ber dîwara. Hê Hê wey Xwedê hişto min nan. Xwe bigîne dora nan. Berî nan jî nemîne tê bibe polî poşman. Deka çersimbek bîne li ser FM Arta çend lotka biweşîne çend lotka biweşîne. Bela çersimbekê me serî ji me bistîne û kêfa xelkê nebîne û kêfa xelkê nebîne. Me'naş Dermûlaş. Ha ha.